Xelekeke diya bernamê Vedeng hatîme xizmeta we. Bi wê hêviyê ya ku em pêşkêş dikin cihê mifawergirtinê bit, dîsan xizmetek biçûk ji bo berjewendiyeke mezin a vî welatî bit. Hêjayan, weko diyar ku ev e demekî dirêj e, em şên bêjin heyamek e, koçkirin ji bizavên takekesî boye diyarde ne bi tenê li Herêma Kurdistanê belku çendîn welatên derdor, em şên bêjin Rojhilata Navîn. Lewran, ev diyarde boye cihê danûstandinê boye germtirîn pirsa rojevê di nava civakê nîvdewletî de û çendîn caran babet gazinde rexne hatine girtin ji bo serhildana vê diyardê û kartêkirin û egeran. Lewran, bo vê xelekiya bernameyê vedeng me bi fer dît. Koçkirin û rehendên wê bikene tewerê serekî yê vê heftiyê bernameyê vedeng ku tê de dê amaje bi çendîn pirsyar û çendîn teweran hête dan, ji wan jî, Boçî xelk welatê xwe dihêlin û berev çarenivîsekê nediyar diçin? Wate, xelk qumarê bi jiyana xwe ya kesî dikin, egirên vê yekê çi ne? Erê hikûmeta Herêma Kurdistanê şiyaye jiyaneka bextewer ji bo takê Kurd dabîn biket? Dîsan, beramber vê çendê, rolê hikûmeta Kurdî di pêgehandina takê Kurd de ji bo hizir û hestê neteweyî çawan dihête dîtin? Gelo ew kesên berev dervey welatî diçin, hemî ew in yên ku pêtivî û ji ber tirs û parastina jiyana xwe ya kesî direvin? Heger wesan bit, aya Herêma Kurdistanê jiyan wesan di metirsiyê de ye ku Herêma Kurdistanê mil bi milê welatên wekû Iraqê û Sûriya û Efxanistan û çendîn welatên dî yên ku koçkirin lê ser hildayî. Kartêkirina koçkirinê li ser civakî bi çi awa ye? Di heman dem de çareserî rêkin ku diyar koçkirinê kêm bikin eger em nebêjin birbir bikin. Ew rêke çi ne ji bo ku xelk welatê xwe, axa xwe, nasnamaya xwe nehêlit û ji qumarê bi jiyana xwe nekit. Hêjayan ji bo bersivdana van erêyan, van boçiyan, van teweran em di di dirêjiya babetê de, dirêjiya bernameyê de danûstandinê serke. Lê ez dixwazim we agehdar bikim ku bi rêka jimarên li ser şaşê diyar hîn dişin peywendiyê bi bernameyê ve deng bikin. Her tiştê girêdayî babetî pêşkêşî me bikin bi şêweyekê gelek azadane. Çunkî merema serekiya bernameyê ve deng gihandina dengê rasteqîneyê xelkê Kurdistanê ye. Hêjayan ji bo zengînkirina babetî ji bo ku em pitir aşnayî wan amar û data û rewşa koçkirinê bin li Rojhilata Navîn bê giştî û li çend welatekan ku ku bi taybetî Iraq, Sûriya, Libnan, Efxan, Lîbya, Efxanistan koçkirin geştiye astekê gelek metirsîdar. Helwîstê welatên Ewropa, rêje û jimare û data û ew mesrefatên têne kirin. Di raportekê de hatiye berhevkirin ku bi dengê Kak Mehdî Mehîdî hevkarê hêja hatiye xwendin. Em û hîn pêk ve dê bîneriya vê raportê kin, vedeng dê xizmetê ket. Mirov û koçkirinê çêrokek dirêj heye û vedigerît bo hezar salan berî niha. Demê bo peydakirina nanê jiyanê mirovan werdiguherîn. Belê pitriya caran ji ber têkçûna rewşa welatî ji rûyê siyasî û aborî, koçkirin serhildan. Wate berî her tiştî mirov li bexteweriya xwe digerît. Belê di çend salên borî de ji ber alozbûna rewşa emnî û aborî û tirs ji sîstemên hikûmraniyê li devera Rojhilata Navîn welatî welatê xwe berev çarenivîsekê nediyar bi cih dihêlin. Taybet jî li Iraqê û Sûriya û Efxanistan û Lîbya ku şer û alozî lê hene û hindek ji welatên kêşwerê Efrîqya jî ji ber xirabiya rewşa aborî. Çunkî li def welatên cîhanê Herêma Kurdistanê bi pişkek ji Iraqê dihête hejmartin. Lewran ew amarên dihên ragihandin behsê herêmê jî dihête kirin. Rêkxirawa Neteweyên Êgirtî aşkera dike di hejmara koçberan li sala 2015 gehişt bû 60 milyon kesan ku beriya du salan jimara aware û penaberan li ser astê cîhanê gehişt bû 59 milyon û 500 hezar kesan. Peyvdarê Wezareta Navxwe ya Elmanya jî dibêjît, Li dîv dumahîk amarên berdestê wan li destpêka 2015 û heta nûke pitirî 900 hezar kesan qesta Elmanya kirîne û got jî, pêşbînî dihête kirin li sala 2016 ew hejmare bo yek milyon kesan bilind bibît. Di kongirekê rojnamevanî de Frank Steinmeier wezîrê derveyê hikûmeta Berlîn ragihand, Hejmara penaberên Iraqê li Elmanya gehiştîne 90,000 kesan û bi vê yekê jî bi awayekê giştî bûyne sêyem mezintirîn grûpê penaberan li wî welatî. welatî. Derbareyê vê yekê jî Derbas Mihemed Wezîrê Koç û Koçberên Iraqê dibêjît, Li gorî amarên ji balyozxaneyên Iraqê li Ewropa bi dest keftîn, ji naverasta sala 2016 heta dumahiya heman sal di navbera 150 bo 200 hezar kesan ji Iraqê derkeftîne. Herwesa Hîwa Ebdullah berpirsê ragihandina Komela Penaberên Vegeriyayî yên herêmê aşkera diket, her ji hatina DAIŞ û heta niha 11,000 welatiyên herêmê berev Ewropa çûyne û heta niha bi rêkên cuda cuda 37 kesan giyanê xwe ji dest dayne û 43 kesên dî jî bêser û şîn bûyne û li dîf wan amarên berdestê Federasyona Penaberan di sala borî de zêdetir ji 25,000 kesan Herêma Kurdistanê berev Ewropa bi cih hêlayne û daxwaza mafê penaberiyê ji Ewropa kirîne. Ji layê xwe ve jî Amanc Ebdullah berpirsê Federasyona Penaberên Iraqê û Herêma Kurdistanê bo ajansa Xelk ragihandiye, heta niha nêzîkî sih kesan ku xelkê Herêma Kurdistanê ne û bi rêkên neyasayî berev Ewropa çûyne û giyanê xwe ji dest dayne û termên wan hatîne vegerandin bo Herêma Kurdistanê. Ev ji bilî wê çendê li heftiya yekê ya sala 2016 termê deh kesan gihiştine Şêxxan û Pênc kesan jî ji êk xêzan gihiştine Zaxo. Ev ji bilî diyarnemana çarenivîsê bi dehan koçberan ku nahête zanîn di deryayê de xendiqîne yan jî keftîne destê mafiyan. Weko hatî diyarkirin vê pêla koçkirinê ji layekê bargiranî ê xistiye ser welatên Rojava, ji layekê din ve tirsa davdoziya hindek ji endamên rêkxirawên tîroristî yên weko DAIŞ û Boko Haram bo wê kêşwerê dihête kirin. Lewran hindek welat ji wan desthilatdarên Finlenda mercên tund bo wergirtina penaberan danîtin. Taybet jî bo yên Iraqê çunkî wesan dibînin rewşa hindek deverên Iraqê ji salên çoyî aramtir e. Dezgehê Penaberiyê Finlenda di beyannamekê de ragihandiye, li gorî zanyariyan pitirîn welatên Iraqê li Finlenda daxwaza mafê penaberiyê kirîne ku dibîte 70 ji sedê. Belçîka jî di navbera heyva duyê heta tiştîna yekê ya sala 2015 pitirî 6609 daxwazkariyên penaberiyê ji lay Iraqiyan ve pêgehiştîne. Û di nûke de 11 ji sedê ji wan Iraqiyan vegeriyan bi welatî hilbijartiye û navê xwe di lîsta vegeriyanê de tomar kirîne. Bo heman merem Yeketiya Ewropa bo kontrolkirina qeyrana koçberan harîkariyeka sê milyar euroyî dete Tirkiya da ku sinûrên xwe kontrol biket û rêgiriyê li çûna koçberan bo Yeketiya Ewropa biketin. Belê bînerên hêja dubare bo hevkarê hêja Kak Mehdî Mehêtî û xwendina vê raportê spas bo hevkariya wî ya berdewam digel bernameyê. Belê bîneran du peywendî digel me dane dê peywendiya wergirin û dê bernameyê û dêne danûstandinê. Kak Selam ji Amêdiyê kerem ke. Seyîdo dest xweş ê te û bernameyê te bikem. Spas bo peywendiyê memnûn im. Çend te behsê genco kir û koçberiyo. Belê. Wextekî wextek cihêl Kurdistanê çûn kesê çi rexne nebûn belê her nû ke cihêlekê biçît wellahî xeterek û gelek û mezin li xwe jî diket û li deyma be xwe jî diket û li miletê xwe jî diket. Kîşkê koçber çûye yê xidan ratib belê an xidan şûl an xidan xilmetek çûye derve şûlekî biketin ya asa ku sinetekî gel xwe bizarîn te Kurdistanê an ilmekî bîn te vedike an zanînekî bîn te vedike her kesekê çûye hemî ew in yê ku sê pişket û ew in yê di berê û keftiye bilyar da û keftiye çarxana û gazînûya û betalêt kûrana û destê xwe deq deq den û û yanî hindek şûle ker ev ew in yê ku nekê şûlekî bikin. Heke monê genc genc hemû feqî feqî ew ê pişta hemî hemî miletan e. Belê. Gencên yê ku ev rênc yekî ev bîstana red kin, ev çeme red kin, ev heywana bi xidan kin, panê ev çi pîremênokan genc bê dikin. Ez ê çine xoricî xiricî ew in yê ku bîstanê zaz beredoy. Êk merekê li hevekî nagetin, êk şûlekî nagetin. Ve hezara genc nûke yê şûlê biyanî yê şûlê me dikin. Yê me yê çine wê dikê. Em zanî na çi bine yekê bine uzvû perleman. Em zanî na çi yekê bine uzvû kongresê Amerîkî. Xwedê çi yê çaxa nav malin. Yê amanê xelkê şûn. Yê xilamîniya xelkê dikin. Yê binciz rad nibin. Xwedê yê bevîne kûlana. Xwedê razî rûyê te şeman bîn. Belê hema hewayekê xaricê hatiye her kesekî biçî bise xaric. Kak Selam. Hikmet çi biket? Hikmetê gotiye bi xwe şûr neke. Kak Selam ji Amêdiya ger tu guhdariya min bikî Kak Selam. Belê. Te amaje pê da ku pitîra wan ewilî çûn ihtimala kir çi şolan ew dîsa şolê li wê dikin vêrê nakin. Tu dibînî pa çareserî çi ye? Yanî em di evrokê hewa de behsê egera û kartêkirinê û çareseriyê bikin. Çi bê te kirin ji bo ku her çi nebe di Kurdistanê xelkek kêmtir biçe? Çimkî bi rastî jî boye diyarde. Xwedê çareserî ew e. Çareserî ew e herêk zivrî te eslê xwe oxo xwe bobê xwe binyosî. Bobê xwe binyosî milkê xwe roket, şûrê xwe biket. Hezar hezar na id rêncberiyê edekê çi dihûlke hezar na id rêncberiyê dido. Erê got xwe nagît paratê bike, ji xwe nagît zevî ku xwe bikolî, ji xwe nagîtin bîstanê xwe bikobînte, ji xwe nagît deh cana go bixidon ke, ji xwe nagît 20 sal go bixidon ke. Belê. Erê çi biketin? Hikûmet bû van mirova çi bike? Yê yê silfa genca denê Belê. yê lê dikene teşqele. Yê silfê cehêla denê yê lê dikene teşqele. Belê. Şûr nakin. Here bigere hemî firnê Kurdistanê yê Dihûkê xasatan Sûrî ne û xelkê Tirko. Hera Belê. berê xwe bide misteşfayê ewin hera berê xwe bide mehelatê ew ewin hera berê xwe bide şûrî hem erê biçî meşhûr nakin. Biçî bo xelkê şûrê heye biçî meşhûr nakin. Yê Belê meşhûr kak nakin Selam yê ji kî Amediyê peyama te û gehişt. kûlana. Spas bo wan xalên ku te amaje pê day. Spas bo peywendiyê. Kak Îdrîs jê Bagêra Kerem ke. Belê dem baş mamosta dest xweş te kêm bernameyê te. Spas bo peywendiyê kak Îdrîs Kerem ke. Belê taben belê koçkirin mamosta muhacirî û penahendî û wekî bijin ev e diyardeka cîhanî ye ne heke jî peyda bûye tiya vinda peyda bûyî. Lê heke em bên behsê miletê xwe bikin Kurdistanê bi taybetî ya me ê koçkirin gelek caran encamê wê tirsê ye wê îrhabê ye ew bi ser me dihatiye kirin. Diyar kevin de. Ber hindê vê wextî jî ji encamê van tereftar û hovanê DAIŞ'ê koçkirin peyda bû li devera me. Yani taybetî ser birayê me Êzidî û falan Mesîhiyan. Ya me new'en me hinde cara koçkirin bîte wek wek te gotî diyardek modêl bîte modêlek. Nike li Kurdistanê ne hindek çin ku ji bê şûlî. Wekî Kak Selamê jî got min rêza bû afnawî hindek xwe nestêkê cê xwe de got hindek jî nestê xwe de. Lê em bên sekênê eger çi ne wextê xelkek koçbar bîtin mal û milkê xwe tilîtin, dêk û bavê xwe tilîtin, an bira birayê tilîtin, an kurd bavê tilîtin, an bav xêzana xwe tilîtin çîtin. Ev he çavlêkirineka heye. Ya me dît notoyekê xelkê çû yanî fetrekê malê zivrê hat zengîn bû îmara ava kirin û parekî law girt dest xwe veîna. Nike jî xelkekê wê xewnî dibînîtin ku dê ew dubare bîteve çîtin çend hezar dolarek dê bîte çend milyon dînarek dê xanekî ava bike dê meşrûekî pê danîtin. Me dît koçkirin berî sê çar saleka rawestiya bi temamî xelk Ewropa zivrî fete Kurdistanê çunke şûl hebû. Êk eger hokarê koçkirinê ew e wextê xelk bînite bêkar jî. Û daimen jî Kak Îdrîs, eger tu delîvê bidî min Kak Îdrîs. Malwêranî çi di navçeyekê nexweşî kefte tê Kak Îdrîs. Koçbarî diketin. Ji ber hindê Iraq li ket geleşûyeka mezin a şerî dike. Devera Rojhilata Navînê kete şerekê mezin de. Efrîqa kete şerekê mezin de. Bêşûliyeka mezin a peyda bûyî. Tirseka mezin a peyda bûyî. Ji ber hindê xelkek yê mala milkê xwe tilîtin û dêk û bavê xwe litin û bavê erebî tûçîtin. Ya din jî peyda ev her rehendeka wezîrê ku nafra min wê jî gul ende Angela Merkelê bû yanî got ev e derfeteka zêrîn e bo Ewropa bi taybetî bo Almanya ku di koçbera wer bigîtin. Ewana meremeka pê hey. Yanî ev e meseleka siyasî jî ke û iqtisadî jî ke ji layê wan ve. Yanî ev e aya tu ek milyon penahan nebigirî. Ewana ek milyon areşe û mişkile bine pêrê de bes ewana ew dibînin faydê wan daye. Ya duyê jî li minteqa me meselê siyasî jî û hizb û hizbanê û ev kêşe qeyrana siyasî li Kurdistanê û li Iraqê xelkê jî bêumêd bî ku careke dê minteqa xweş bîtive û dê zivirteve û em dê asûde bîn û dê jiyaneke aram be me sey û dê bo xêzana xwe jiyaneke xweş ava ke. Bi hindê xelkê mesela siyasî jî yanî direvîtin. Wextê gef û gur ser te hebin, wextê tu bixebê daîmen yanî tu bijî tu bêumîd bî bijî ku dê çîrûşeke rojê ya ronahî dê vebît em dikevî nexweşiyê de. Me hindê xelkê dibît nexêr ez diçim dê ravî xanî xwe firoş. Min hevalê hey ez kesîm xanî xwe yê firoştî deh deftera elef û 13 deftera yê daye qaçaxçiyê gotin min têgehîne Ewropa deh defter dê sê defter wê de yê min melumat ev xwe ser min malê. Û bi deha hezar nimûne bê de. Yanî xelkê nekit ku esas pare nî. Yanî tu nika xwînê xwe firoşî 20 deftera. Yê hey min ê heke 20 defter dest xwînê xwe yê daye qaçaxçî û yê gotî min bi deh xêzan ser xêzan tizim beye Almanya. Ey benindê ev e meselekî siyasî ne, iqtisadî ne, aborî ne, îctîmaî ne yanî gelek rehenda xwe vedîtin. Belê Kak Îdrîs ji Bagêra gelek spas ku tu digel me de bûyî, spas bo wan xalên ku te amaje pê dayî. Bi dirêjiya bernameyê em dê hewl din danûstanê ser bikin digel hevalan. Kak Lawîn kerem ke. Ez barim peywendiya Kak Lawînê digel me de nema. Belê bînerên hêjayên kenalê Badîna Saat bernameyê vedeng. Car caran ku demê delîve hebit em dê hewl din hindek data û amaran Bi wên hêja rabigehînin, dîsan jî ew xalên ku hevala ma jê pê din danûstandinê ser bikin. Hêjan di raportê de hate diyarkirin ku ev rûke em dê amaje pê din bêjin Iraq çimkî hev raportê jî ew çende diyar kir ku di nava amar û datayên ji welatên Ewropa hatine ragihandin Herêma Kurdistanê wekû pişkek ji Iraqê hatiye ragihandin lewran jî wextê em data Iraqê dibêjin behsê herêmê jî tê kirin. Dîsan wekû diyar ku koçkirin her Diyardeka kevna mirovî ye ku mirovî bo bexteweriya xwe bo destveînana nanê jiyanê yan jî her cihê nearam koçkirin lê peyda bû. Herêma Kurdistanê em şên bijin ji sala 2003 heta ku sala 2013 wate deh salan diyar da koçkirina berova jî ser hilda bû. Wate Kak Îdrîsî jî amaje pê da xelk ji Ewropa vedigeriyan herêmê. Eve jî belga wê çendê ye ku rewşa Ku rewşa siyasî û aborî û tevaya biyavêndiyên jiyanê li Kurdistanê pêş ketibû. Lê pirsyara ku ez evro araste bikim ew e, gelo Kurdistan dê wekû otêlekê lê hêt ku her demê xweş bû, jiyan lê baş bû, rewşa emnî û siyasî pêş keft, welatiyên wê dê lê jîn û gava ku tengav û welatî dê Kurdistanê hêlin, wekû niha jî tê de dîtin, hebûna şerê têrorê û çendîn pirsên dî yê girêdayî waqeê xelk Kurdistanê têlin. Aya berpirsiyaretiya Welatî çi ye? Hikûmetê çi kiriye ku hestê neteweyî def welatî peyda kir lê piştî vê peywendiyê? Kak Îsmaîl Kerem ke. Elo. Elo bira tu baş î? Sax bî selamet bî Kerem ke. Mem memnûn gelek şo derbareyê pirsiyar hewa û çûna vê xelkî bo derveyî welatê. Belê. Bi rastî bi rastî wextê ez gul vî babetî dim û û xelkê me bînim beref welatê derve çin û vî vî xelkê hejariyê belengasiyê derbederiyê rezalet û û û jiyana xwe xirekê di nexweşiya de borandî ez gelek pê dêşim. Ez dibêjim çûna vî xelkî bo dervê welat tinê ji hindê revî do neçine taziyê şehîd û û qehremanan. Çawa? Şerm e, şerm e mirov welatê xwe bihêlîtin, mirina di nav welatê mirovî de gelek şeref û namîstir e ji ji gazîn û û û yê yê derveyî welatê. Mixabin di jiyana Kurda û mêjûya me hemî bi rezalet borî em ji nîka ji mirina nav welatê dipevîn. Mixabin kesê kesê sermedarê Dihokê pitiriya wan xelkê xelkê Dihokê ew in Ew ê zengîn û ew ê dewlemend û û yê xaniyek timî jî heyî firûtî şinê ku eyalê xwe bed fê ketin zorekê dî û zorê kurdî nî ji bîr ketin. Kak Sinor, Kak Sinor heger ez pirsyara berî ku te peywendî kir min pisyarek kir. Min got her demê ku Kurdistan xweş bit welatên ji Ewropa dê zivr ne Kurdistanê. Her demê nexweş bo xelkek dî jî dê çit. Tu hest neteweyî hizra neteweyî li dev xelkê çawa dibînî? Hizra neteweyî Derxelkî bi ekîd eger hizra neteweyî di serê me de hebît erê boçî dê çîne dervey welatê? Belê. Ha dê boçî çîn? Xêr ew hizra neteweyî me ya ji bîr kirî, xêr em ê vê xelkî zarokê xwe bên fêl fêlî neteweyekê dî û hizra ku dî ken ya dûr ji kurdî nî. Ma eger hizra neteweyî me hebît boçî dê çîne dervey welatê? Belê Kak Sinor ji Tilisqof gelek spas bo xalên te amaje pê dayî bi hêviyê ku peyama te bigehit xizmeta berjewenda giştî bikit. Kak Xeyrî ji Bêbanê kerem ke. Êvar baş kak Dilovan. Baştir serçava kak Xeyrî kerem ke. Belê destxweşiyê te dikim bo vî babetî ku bo cona genca yan aîle bo derveyî welatî ez dê bo devera me bêjim devera me êzidî ye ê me de 140. Belê. Kerem ke kak Xeyrî. Ew ser wextê datê me û bapîrê me Em her ku yanî mehrûm bûyîn ji her tiştî. Yanî vê gavê jî ku em bi xwe hindek semadê bînî bi edrê re memnû e bo me. Ya duwê yanî çona me nehejarî ye. Gelek car egerek jî wê heye ku eger jî ew e ku ez gelek im yanî gelek car e pişikdariyê di bernamcê di ayînî dikim. Mamostayê di ayînî dibêjin zekat li êzidiyan naçit. Zekat li mesîhiyan naçit. Wextê we dibêjin wek dî dibêjin Kurdê bi resen. Baş e hem Kurdê bi resen ê. Çawa pa zekatên me ne çi tu wextî dizanî eve çend dît me di avê da çûn û ew bûn jî ya dî jî eve çend dît me vêga vê wê sengera de pêş li gel pêşmergehî şerî dikin û dibêjin me Kurdê bi resen Kurdê bi resen. Yanî wextê we bêjitin yanî min pok gelek cara li gel heta li gel mala Îhsan yanî min pişikdarî li gel kiriye. Erê boçî zekat li me naçitin? Em çeng û êzidî ne. Zekat dê li êkî biçitin ew ê ku kurd kîmyabaran kirîn, ê di kurd kuştîn. Zekat dê li wî çit bes çeng û î bisilman e. Zekat Mehmûdê naçit û tu zanî salekê şoreş gêra çengû î Êzidiya. Wallah yanî eva em dibînin tiştekî gelek e weket bo şona me yanî ne ji ber halê aborî jî xoş e bes eger jî gelek ew yanî ev ê peywendîdar ev ê çola jê yanî ew kaya berî çend sal e van tişta kêm ke bêjin em birayetêkîn van tişta di ragihandinê de tawê de nebêjin me şecih ke yanî gelek car ev ê hatin hedef me xwarina me naxwin. Baş wextê xwarina me nexwin. Dibêjin te yê kuştî tu êzidî ez naxwim. Ez wextê em dikujîn em dibêjîn ya Xwedê yanî Kak Xeyrî. Heke hûn bisilman jî Kak Xeyrî eger tu digel min de bî Kak Xeyrî. Her çend dibe tu ta radekê ji babetê dîr ketî lê ez dê amaje pê xatim ku tu wek tu hest pê dikî ciyawaziya heyî di navbera ol û ayînên Herêma Kurdistanê de. Lê demekê de ku Kurdistan landika pêk ve jiyane. Tu dibînî ku Çûna ji derveyî welat ya Kurdên ku te amaje pê dayîn êzdî dê bi te re ya çareseriyê, tu vê yekê dibînî ku îlac e? Ez dibawerim yanî heker îlaca wê yanî ku ferq û cudahî neba yanî gelek yanî em zaxo bûyîn ber yanî gelek gelek rêz li me girt. Yanî ma yanî careke bû min gotê zekat dane me got na ne zekat bû zekat li me naçin. Yanî heker hûn bi rêka ragihandinê ji van dûr tişta xwe hûn dûr ket û yanî bêjin ewil hestiyê netewatî berî ayîn yanî netew berî ayînî ekîd e em kurdîn û kurdistanî ne û kurdê resenîn û me çend şehîd wê dayîn û em wek gotî welat parêzî me divêtin yanî vî tiştî biçekê bo me ew nêzîkiyê te ne me Belê kak Xeyrî gelek spas bo Tewerên te amaje pê dayîn bi wê hêviyê ku ew heste li dev te peyda nebit, Kurdistan cihê me hemiya bit. Ka Kovan ji za xwe kerem ke. Ka Kovan. Belê bira. Kerem ke bernamê veden kenalê Badîna Sad gel te ye. Bira demê te baş. Baştir supas ka Kovan kerem ke. Eger tu piçek dengê TVyê kêm key em dê baştir tê ku dugihin. Baş e bira. Bila û sebaret bo çûna we û van pirsyarê mesela koçkirinê bo ji derveyî welatî. Belê. Te çi heye? Bila alemek mecbûr e koç bike ji derveyî welatî. Jiyan li Herêma Kurdistanê nemaye, îca nemaye bira. Çawa? Alemek feqîr e, alemek belengaz e, alemek bêçare bûye. Serê heyva dên kerehetê kerebe a, ne av e, ne kereb e, ne çi tişt e, ne ratib in. Baş e bo çi hin ratib jî nayê. Bo çi hêj nebûye serê heyvê di berê xwe de ceresa malê lê da heqê kereba an ba bo çi hosa zî ratib nayêtin bira. Û ya koçkirinê ji Xwedê zivistan e heke havîn bi alem de hêj petir çitin. Ev xwe ez par heyva heft çûm bira Xwedê wekîl e heta ku 20 aylê dihot yanê hal xwe ji bîniyên merez hebî merezê xwe firotin çûn ji derveyî welatî. Bi gotê eger çi em xwe burgalya bî Xwedê. Bira got jiyan ne xweş e li Herêma Kurdistanê jiyan nemaye. Milekê ne kehrebe, milekê ne alem mecbûr e dê rehit bira. Xwedê kar nemaye, car kar nemaye. Kak Kovan. Belê bira. Te amaje pê da ku ku tu dibînî jiyan li Kurdistanê nemaye, xizmetguzarî nînin, mûçe nînin. Aye pirsa bê te kirin, çona van gencan, çona welatiyê Kurdistanê dê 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 çi ji vê rewşê gort? Aye dê rewşê xirabtir kit yan baştir? Kartêkirina wê ma ne dê zêdetir bit? Tam belê ev boçûna te cihê xwe da rast e dê zêdetir bit. Bira Xwedê bi Xwedê yanî jiyan nema li Kurdistanê jiyan nema. Çi bê te kirin? Dîtina te wek welatiyê Kurdistanê çi bê te kirin? Xwedê min divêtin ev mûçe çê bibit alemek feqîr e alemek girêdayî mûçeyî ve ev mûçe çê bibit cihê geşt û guzarî çêkin bo ev gence bişit qest bikit yê amilek memela vekin amilek bixwe li ber şûr bikit alem gelekî perîşan bûye Xwedê ev wesfekî zor zor nexweş e. Belê kak Kovan ji Zaxo gelek spas bo xalê te amaje pê dayîn. Kak Ebdullah ji Akirê kerem ke. Hello êvar baş çawanî baş î? Êvar baştir kak Ebdullah kerem ke. Destxweşî li te were dikim û hêviya serkeftinê bo bernameyê te dixwazim. Spas spas bo peywendiyê di xizmet dane. Kerem ke. Belê sebaret koçberî wan ku bijin koçberiya cemaî nikira ba cemaî neba diyar tega tave kesî. Belê. Kak Ebdullah eger tu picek dengê xwe bilindtir bikey da ez pitir guhdariya te bikim û xizmeta te bikim. Belê dirist e. Belê. Belê helbet diyarde koçkirinê ev diyarde dikevin de hebûye. Belê. Belê za mixabin ev ku li herêma me hindî hikûmeta herêmê hindî hin xelkê xwe piştgirê xwe wiha vêt ku ev ro herêma Kurdistanê ev neftêya navdar. Û bedaxewa xelkekî jî bi vî rengî bîtin gelekî tey ku em dibînin di malbatekê de çar xêzan vêk re çin ji egerê penaberiya ku dervê welatî heta heta wê re di hikûmetê havrî jî lê venadetin. Evel vê re hikûmet bît planeka şinî de ser jî planekê dabin de warê çeksazê de danana kompanya. Ez bawerim peywendiya kak Ebdulay gel me de nema lêborîn ve eger ku delîve hebit dubare peywendiyê bikit her tiştê hebit pêşkêş bikit. Kak Lawîn jê dihokê ez bawerim dubare peywendî kir. Kak Lawîn kerem ke. Elo. Belê kak Lawîn kerem ke. Çawanî başî? Sax bî silamet bî kerem ke. Vira bes bes pisyara min ser koçkirinê. Belê. Ev xwe gencê me heqe ku çite ji derve. Ev xwe gencek ku min Elber min ber met'emekê şûr dike rojê 20 dane min êkê Sûrî hat gotê rojê diha bide min ez ê me ber. Eger min bît gencê heq e û pisyaran bû ew ê destpêkê kirî got ew gencê çine ji derve hemî ji ber hemî serserî ne ew yê xelet e çikî nêke şûn nemaye meaş nîne kes û jiyan Kurdistanê û berdewam nabît em ne mecbûrîn Kurdistanê bîn. Ma ev xwe gencek ku em wekî eger çi şûr dest min nekevin ev xwe diçine ji derve. Kak Lawîn. Belê. Cihê xweşhalî ye ku evro boçûnê cuda hene, her wek boçûna te digel hevalekê cuda. Lê ez te amaje pê da ku ne hemî ew kes hene yên ku wek Kak Selam amaje pê da. Tu bêjî kes xelk bêkar e, delîve nîne, şûl nîne, xelk muhtac e. Teman dem de Kak Îdrîs dibêje hevalek hebû nimûnê tîn, xaniyê xwe bi 13 deftera da qeçaxçî heta çûye xaric. Aya heger 13 defter vêrê daban karî da çawa bi? Belê. Ew spasiya dikim. Spas kak Lawîn ku tu digel me da beşdar bûyî. Kak Mistefa kerem ke. Alo çanî başî? Sax bî selamet bî kak Mistefa ji Zaxo kerem ke. Ez destxweşiyê li bernamcê we dikim. Spas ku tu ji Zaxo digel me dayî. Spas bo hevalên Zaxo ku berdewam beşdar in. Ez dibêjim pa boçî pêşmerge narevit û û hema li vêrê xwe tu dikuştin û sebeb serê kê pa? Belê. Belê. Kak Mistefa. Ha. Memnûn we me. Bawerim Kak Mistefayê peywendiya wî nema. Spas bo Kak Mistefayê ku ewî amaje pê da pêşmerge me diparêzin lê teman dem de xelk welatî têlin wekû rexnekê bo ez bawerim. Belê bînerên hêjayên bernamê vedeng her wekû diyar ku li gorî dumahîk amar û datayên ber Peywendiyek dî gel me de em dê hewl din ku heger hat û delîve bû amarên niha bi we pêşkêş bîn. Belê peywendiyek dî gel me de kerem ke. Gora gel hewe bû gora. Serçava babê garê kerem ke. Memnûn. Walayi me dê gel televîzyonê baxivîn derbarê koçkirinê çûna derve. Belê em guhdar in bernameyê vedeng xizmet daye. Kerem ke. Tu zanî ev koçkirina çûna derve ne ew e ku eke min pore nebin ez naçim. Wî ez naçim pore nîne. Ev hemî ew in kurê zengîno neçin, kurê tewêdiyo neçin, feqî naçin. Feqî naçin, feqî kî vedê çît pore nîne. Kurê mesûl ye çît, kurê zengîn ye çît, kurê tîcar ye çît, kurê evane neçin. Yê ka eke min xaniyê xwe do 13 deftero, 14 deftero, dê xûm lê re dê bû çima xaric, xaricê rezîl bûy. Û spasiya we dikim. Serçava Babê Garey gelek spas bo peywendiya te. Belê bînerên hêjayên bernameyê Bedeng weko diyar ku ku ev sala em şên bêjin sala borî sala 2015 ku em şên bêjin sala serhildana diyar da careka dî serhildana diyar da koçkirinê ji Rojhilata Navîn çendîn welatên cîhana sê bo Ewropa. Hêjan wek hatî diyarkirin ku 2015 rêjeka pîvaneyî hatiye tomarkirin li gorî data amarê nîvdewletî ku 60 milyon kesa derbas kiriye. Wate pitir ji 60 milyon kesan ji welatên Rojhilata Navîn çûyne Ewropa. Wate li gorî wê ragihandinê her 122 mirova li cîhanê mirovek naçar bûye welatê xwe bipêlit. Ev e jî rêjeka kêm nîne ku ku ji 60 milyon 60 milyon kesa dîsa 122 kesa kesek welatî pêlit. Lê piştî vê peywendiyê em dê gelo berdewam bikin. Belê kerem ke. Kak Marwan. Belê ez demê te boş. Baştir, spas kerem ke. Boşê dest xweşiyê berhemê te dikim. Spas xizmet dane. Wala pirsiyara min ew e bû dê bû genc dê çîta derve. Seber çi? Goca pêşmerge xwe dete kuştin, pêşmerge tê ço cepheyê diçe û gence kûçke çîte derve welatî. Kak Merwan. Belê. Koma hevala komeka peywendî kir herekê bo çûnek cuda bî. Teman dem de tu pisyarê dikî. Belê ha Ew ew gencê çend wekû bo me diyar kirîn ku dê dîdara jî dê te diyar kirin ji ber rewşa aborî ji ber rewşa siyasî. Lê dîtina te çi ye? Te çi ye bo babetî? Eger kartêkirin çareserî çi ye ku ku ev diyarde kêmtir bibit? Zonî çeko ke nûke ew pêşmergeyê pêşesenger o do çawa dê gence koç ket. Eger genc bo xweşiya xwe neçît, bo xweşiya xwe neçîte xwe re çaz borno kem bo bêkoriyê biçît on jî bêmiaşiyê. Weya bêmiaşiyê eve heyv eve soleke em vê qeyronê de. Bes bila ew hesaba xwe bike bo pêşmergey pêşmergeyê bêmiaşe û yê cengî do û yê berevonî çime diket ez çawa dê çime derve. Belê. Dê çawa koçkem çime derve. Çi sebeb? Belê kak Merwan ji Akrê gelek spas ku xalên te amaje pê day spas bo peywendiyê pêviya beşdariyê. Babê sazvanê kerem ke. Ev demê te baş kekê Dilovan. Baştir serçava kerem ke. Mixabinî ve ez dê axivnekê bêjim. Yanî bo hemî kenala ew ê li ser van babetan bi saeta wextê xwe yê kenalê xwe diben bê mifa. Çawa? Bê yanî di hezar telefon bo te yên hemî dê bo te bê tu dê şey bo çike yan kenalê te yan layanê te yê siyasî yan hikûmeta te yan her tiştekî ew ê din û heta bimayîkê. Belê. Tenê min divê din ez hinde tişta bêjim ku mifa ya çûna genca de hey bû ji dervey welat. Belê, çawa? Û ji layê gidî ve xirabî jî giya hey. Eger bo me diyar bikî dê xweşhal bim. Kekê Dilovan li salên notê û heta 2012 û 13 xelkê me ke kurdê me bîeta min û te hosa diçîtin. Eger pare hebît dê derkevît, pare nebît na dê her derkevît. Bes kenalên me ew kenalên dike em bînîn ew ên dehan kenalên kurdî me heyîn. Ev koçkirina van genca bû ji derve ev ragihandina wisa nebû. Belku ragihandineke gelek geleka kêm bû. Ev qeyrane girîne eger ku bibine babetên wan ên televîzyonî û saetên xwe yên televîzyonê pê temam bikin Ka çi ilmuhum û îla axirî. Bavê Sazvan yanî tu dibînî ku ragihandin boye eger e ku ku koçkirin zêde bit yanî tu wisa dibînî? Belê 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 sadê sadê wekî ragihandin bûyne sebeb xwepîşandan li Kurdistana min çêkirin wekî ragihandin bûye sebeb şerê navxweyî hatiye çêkirin wekî ragihandin û heta axirî ya neşim hemî tişta bide. Belê. Ez dê tenê çend xaleka bide ronkem bûte û bi wana ew ên Çavê wan li kenarê badî nase. Belê, kerem. Dîrketina van genca ji vî welatî xirabiyên wê çi ne? Belê. Gencek eger çû ji derveyê welatî, eger pare nebît naçî. Eger neşiya biçîtin, başa welatê min dizanîtin, ev gence dil pare gerî diçît bîte DAIŞ de pareyî dest ev dest xwe ve bînî. Tu dizanî xala duwê ku dê ev gence diziyê ketin eger neçît tiştek ji derveyê welatî. Planên me yên siyasî, tu dizanî hez dikin ku xelkê wê kêm bîtin? Tu dizanî ev gence berî çar pênc saleka amarek hate kirin rêja jin û kura. Li Kurdistana min her çar her yek kur çar kiça bûn. Baş e ew dizanin ku di sivayê qeyrana qeyrana qeyran jî çêbît ya ji nav malê me de? Eva komala komalê me çi lê hate Qeyrana de saborî din. Belê. Yanî ez ez heta nika ez tê nagihim boçî genç neçîte xaric. Baş e tu zanî sala 2005 heta 2012 13 hezareha kesê çûyîne xaric bes kesê behs nekiriye. Belê. Boçî ez tê çûme Swîd kesê Alman li wêrê bînim, Danîmarkî li wêrê bînim, yê Portugalî li wêrê bînim û li axirî. Diçime Portugalê dê Almanya li wêrê, diçime Danîmark dê yê Brîtanya bînim. Tiştekê gelek gelek gelekê tebîî ye, alem xir tiştekê derveyî welatî û ez bawer im rêja no tişt sedê bo xweşiya xwe çin, eger bo xweşiya xwe neba bawer ke neçûn û Kurdistan ev e emrê min 30 sal e ez ê di vê qeyranê de dijîm. Xwe nîne bo du dînar ketine berîka min, wezê min ê xweş e, min neaxiftiye nexêr wezê hemiya herê wisa ye û ev e 25 şeş sal e ev hikûmet e ya xelkî xelkî diket. Û înşallah înşallah ya berdewam bît û min min wek ez babê sazvanî min gelek pê xweş bû. Belê babê sazvanî spas bo beşdariya te. Bi rastî jî ciyawaz spas bo xalên ku gelek girîng ên te amaje pê day, lê her çawa bit ew boçûna te ya û bi hemî awa û hemî azadane em rêzê lê digirin. Kak Mihsin ji Dêra Lokê kerem ke. Belê kerem, belê fermo. Kak Mihsin bernamê vedeng gel te, kerem ke. Belê bira xêra na qenatê we dikim, kenalê we dikim. Spas tu bi xêr bê pê xweş bo bernamê vedeng tu beşdar. Bira mesela cehêl çi deş derve sadê 90 cehêl yê me ji bo yê xwe çi deş derve. Belê. Ez dê yekê ji xwe bêjim. Belê. Ez dê yekê ji xwe bêjim meselen ez salê 76 e pêşmerge me heta nike. Belê. Kurê min eve sê sal e, sê sal e gêl kargerî yasa qanûna xilas kirî teînat nînin eve eve pênc heyve ez ê pê ve yê dê biyandê xwe kujin ya dê çima ji derve. Navê û hat asayîşê biraderekî emrê xwe xizmet nekiye, kurdînî nekiye, pêşmergatî nekiye, westayî îna dana cihê navê wê, navê wê reş kir. Yê welê hatin ne ilac bûy bê hemdî min û her kesekî bişte ji derve. Heke şiyan hebin. Spas te dikim gel qenatê hewe û şeveke xweş bû. Spas kak Mihsin ji Dêra Lokê dîsan spas bo te û teva pêşmerge û rêz û silav û serkeftin ku wek pêşmerge gel me da beşdar bûy xweşhal bûyn. Belê bînerên hêja em bernamê vedeng hevala ma jê pê din ku çendîn boçûnên dî hatîne wergirtin ku hindek ji wan ew kese bûne ku bi rêgê ve toşî hindek bûyeran bûy dîsa boçûna xelkekê dî hatiye wergirtin derbarê heman babet. Em û hîn pêk ve dê bîneriya çend boçûneka dikin, vedeng dê berdewam bît. Tê evro rojeke bêjim şêm bêjim mesawî ye bo qeza Şêxan evro jimareyeke zor van cenazê tenê. Nokel meqberê têne veşartin. Ew jî ku sebeb ew hemî ev cenazê tenê an ku ev xêzana henê bi temamî yan êkib tenê jê xilas bûye ew jî di avekê mezin de li van deryayê dewroberê dewletên dewroberê me ku xendiqiye înavêrê ku diviyan beriv Ewropa biçin. Rastî Peyama me her bo herdem ev peyame daye ku ev xêzanê tenê ku heger rêke dirust û baş û û garantî nebin hêvîdar im ku ev xêzanê tenê vê mixamerê û vê mucazefê nekin û van vîn erz û eyala û van bicuka û van pîrejina û van pîremêra. Ez û eyla xwe em heft nefere tam çûne derkê. Em birîne cihekî de em sefer kirine Qumbêla de û wan de û em birîne cihê bistana dera de û em sefînê kirîn. Yext bû. Yext me tifaq gel kiribû yext siyahî bit. Tifaq me gel kiribû yext siyahî bit. Ew yexteke atil bû me îne. Û motorê atil bû. Em xirtê kirinê û bi cabrî em tê kirinê bi buksa pê ne. Em kevna wan şikin me neqeriyan. 13 mirov li me war hatin. Em war hatin û bi zorî em tê kirinê tê de û got em herin. Tiştek li motorê nîne. Hata em deh deqe çûne nêzîkê avê bûyn, sefîna me qiriqî. Min şeş nefer bûn. Kurê min bû Elint Şakir Tariq, Bilind Şakir Tariq, Berwan Şakir Tariq, Gardîn Şakir Tariq, Befro Silo Sêfdîn, Begî Nayef Reşîd. Eva xir ailê min bûn. Ailê min xir kuştin. Eva rojeke geleke nexweş e li qeza Şêxan. Ewel caran bînîn ku deh term li gelek bêne veşartin li qeza Şêxan yanî karîseke mezin e bi nisbet me. Û teban zirûfên menteqeyê Kurdistanê û yê Iraqê û hatina DAIŞ û qeyrana darayî û şolney alemê berê xwe da handeran û biçin bine penaber li dewleta. Bes em hêvî dikin evan vî wextî de, vê wê wextê salê de, vê zivistanê, vê baranê, vê xolîbseriyê neçin. Rêdana me li Ezmîrê bî, 140 kîlometre Dîkêlê, Ezmîr Dîkêl, Çeşme dibêjinê. Em li wêrê derbas bîn bo Yunan. Em nêzîk bîn û em 42 nefer bîn. Em yextê de bîn. Em neh zelam li ser difna yextê bîn û yêdî hemî zikê yextê de bîn, yext girtî bî. Yexta dar bî, ne çûk bî. Belem bî. Û mewcek bi avê me da resen xeriqa. Yani lê nekeşa du deqa me neşam kesê xilas kin. Em 42 em 16 kes jê xilas bûn. Belê. Xwedê mixabinî ve gelek a. Ev e gelek jî xendiqîn û gelek ji birsa mirin. Gelek a parêt wan hatin xwarê gelek yanî gelek û gelek xelk hat kuştinê. Behrê de xelk xendiqîn. Bes pa xelk her têt. Û cihê pisyariye jî erê ji ber çi ev mil ev xelke ji ber Ewropa tê. Bo çî? Sebeb çi ye? Belê bînerên hêjayên bernamê Vedeng hêjayê diyar kirine ku spasiyek taybet bo kak Rêber Şalê û dîsan kak Ekrem Derwêş ku herdu peyamnêr rabûne bi berhevkirina van boçûnên welatiyan yên ku bi rêkê ve tûşê rûydana bûn dîsa boçûnên kesên dî. Hêjayan peywendiyek dît gel me kak Xurşîd ji Domîz Kerem ke. Alo merhaba. Merhaba serçava kak Xurşîd Kerem ke. Dest xweşiyê dest givî bernamjî. Spas xizmet dane Kerem ke. Dest xweşiyê de bernamjî vekim hewle. Spas kak Xurşîd ez gel te de me ez guhdar im Kerem ke xizmet dane. Sebaret axiviyê vî biraderî berî nîkê me guha xelkê biçit bo dilê xwe çi te ji derve. Belê. Tu çi dibêjî? Ew biraderê berî nîket got xelk bo dilê xwe çi te xaric. Belê Ne belê. ku koçberiyê. Min ageh ji te heye boçûna te çi ye? Boçûna min ev e heke ez vêrê miîs nebim. Wextê min ratib hebit. An min şûl hebit bav. Belê. Heke min şûl nîne û min ratib nîne û heqê karebê wereqek û heqê malîdeyî wereqek û heqê avê 10,000 û heqê pêlavê 20,000 erê baş e xê ez wêrê kî ez pêşmerge me ev e serê şeş heyva min ratibekê wergirtî vêga vê li dira gazê di mala min de nîye biçim gazê bikirim dînarek jî belkî min de nîye gazê bikirim ez ê ji ber vî tiştî çime xariş ne ji ber tiştekî dî ka bira dibêjin ez naçim ê tu naçî bira toy mistefîdî tu naçî Tu birayê xwe û mamê xwe hemî teîn û heşî milyoneke dergirin, du milyona dergirin, sê milyon jî hîno Xwedê. Bes feqîr çi dikit? We feqîr demirin. Behsê feqîrî dikin, bernamec ne tê de ragihandin bo take şexsekî. Bernamecê tê de ragihandin xelkek bizan ka eve çi ye. Ev feqîrî evê çita Ewropa em dibêjin babo 70 sazê eyalê zengîn ye ne 30 sazê feqîrê şikaflêkirinê çi çi jiyana xwe xweş kir. Ne miletê xwe pê. Û got, Berpirsê me hikmeta me hesib kir xelkê wê kêm bibit. Erê baş e heke ez çûm hikmeta min dê hikmî li kê kir? Hikmeta min dê hikmî li axê kir. Kak Xurşîd. Belê fermo. Ez xoşhal im tu weko pêşmergek beşdar bûyî hêviya ku em xizmeta te û tevaya pêşmergên Kurdistanê bikin. Lê gelek hevala amaje pê da ku gotî ev ê çine xaric pêtiviya şerm ji pêşmergê bikin ku ew me diparêzin em welatî têlin. Peyama te çi ye wekû pêşmergek? Peyama te bi giştî bo wan kesan çi ye? Bo hikûmeta Herêma Kurdistanê çi ye? Bo aliyên peywendîdar? Kak Xurşîd. Ez ji dest xweşiya pêşmerge dikim ku ev rûke pêşmergê me xweragir li ber sermayê û li ber germê bêmoçe, bê meîşet. Ev dibêjin em mesûlê pêşmergeyî ne û em serokê pêşmergeyî ne Monîka bên û biçin û bi zidrisasa bên û biçin. Pêşmerge bi şelwalekê diriyayî, pêlaveka diriyayî hicûmê dike ser va micrimê tenê ser elxamê re ser tênzê re bo wî nexeme. Bes yê şerefa miletê xwe diparêzin. Ez hêvî dikim ev gencê me ji te xaric ji babo ço dirist e bes harîkariyekê bo vî pêşmergeyê fireke dest bi dest ne bo van biradera ev ev rike pêk ve hemî hizba ve hemî layene ve her êk dibêjin ez û kursîka min û bîra min bila feqîr ji bimirin. Belê kak Xurşîd jê Domîz gelek spas bo peywendiya te, spas tu weko pêşmergek gel me da beşdar bûyî. Kak Barzan jê Kelek jî kerem ke. Êvarê baş birayê birêzekan. Êvar baş kak Barzan, kerem ke. Pêş hemû şitêk min destxweşî te. تەوەرەکە لێ دەکەن هیوادارم ئەم تەوەرانە تەوەری جۆرە لەو لەو جۆرانە زیاد کەی نەک لە هەفتە جارێک هاتێت هیوادارم تۆزێک بۆمان زیاد بکەی بەڵام من بە کورتیەکەی ئەڵێم ئەوەی ڕادەکا بۆ دەرەوەی وڵات کۆچ دەکات دڵنیا بە لەسەر مەسەلەی گەندەلی مەسەلەی دزیە تۆ ئەگەر وڵاتێک مەبێ ئەگەر حاکمێک حوکم لە شارێکا بکا حاکمیشی عادل بێت تۆ دڵنیا بە من خاکی خۆم بە خاکیکی تر ناگۆڕمەوە تۆ دڵنیا بە ناچمە بن زمانێکی ترە کە حوکمم لێ بکا و کە خزمەتی ئەو بکەم تۆ دڵنیا بە بە هیچ بە هیچ شێوەیەکە من ناچم بۆ دەرەوەی وڵات بەلام بەرپرسەکانی ئێمە سەرکردەکانی ئێمە دزەکانی ئێمە من لێرە یەک وشەیەک بەکار ئەینم لێرە ئەڵێم خۆزکەم بە سەدام ئەمڕۆ کە سەتان سەدام سەتان سەدام هەیە لەم کوردستانە یانی زۆر بەداخەوە یانی باشە من بۆچی کۆچ دەکەم ئەگەر من گاز و نەوتم و. لێبورین ڤە پەیوەندیا کاک بارزانی دگەل مەدا نەما م دخواست کو زێدەتر بابەت دانوسان سەر کربا کا چەیە پێشکێش بکرد لە هەر حال سوپاس بۆ وی. بابێ ئارکەشی کەرەم کە. ئێوار باش کەک دلۆڤان. ئێوار باش بابێ ئارکەشی پێ خۆشم کەرەم کە. گەلەک سوپاس دەست خوشی لە تە و بەرنامەێ تە و هەمی کارمەندێن بادینان سان دکەم. سوپاس کو تو دگەل مە ڕێز و سڵاڤ ژی بو هەمی وان برادەرە yên کو بەری من تەڤلی بەرنامەی بوون. ساغ بی. لێ کەکێ دلۆڤان من تێبینیەک یار سەر گوتنا کەک خەیری هەی و پشتین دەست دێ سەر بەرنامەی ئاغمە ئەگەر تو دەستی لێ بدە برای خۆ. بەلێ ئەگەر کورتی بت شێوەکێ نۆرمال تر بت. ان شاء الله بس ez ê vê axinê bo kekê Xeyrî bêjim ib sedeha gencê bisilman sera axa Şingalê şehîd bûn û li mizgeftê Şîladizê xutbexînê me mizgefta ve kire hewar û kire gazî gotê bila komek û pêtiviya Babê Arkeşî peyama te gehişt, eger tu girêdayî babetê bî peyama te gehişt sipas ku te tiştek hebe ser babetê dê xweşhaltir bin. Baş ev e weko peyam hêvîdarim kek Xeyrî tê bigihê di vê peyama henê. Belê. Û ser babetê koçkirinê jî kekê Dilovan bi rastî jî ev koçka ev koç koça ku çêdibîtin eger em seh keynê Ji çi çêdibît hindek eger û û sebebê tên eger xelkê me koç nakete ji derve. Bi rastî jî eger tu nike çî pisyarê ji wî xelkî bikey ewê koçiya ji derve jî her dibît min welatê xwe divêt û ez hez Kurdistanê dikem û îhtîmale li wê jî li ber ragihandina kurdî jî ne rabîtin. Bes lê sebebê tên wekî ew biraderê ku dê erê gotî ew çend biraderê dî ev çenda hene îne ziman yanî arîşeyê tên, kûspê tên, tegerê tên ev xelkê hene yê tehemil naketin yê derkevtin çîte ji derve. Yanî sebebê ev çende hene ye û ya dê jî ne mamostayê me yê ayînî, ne hunermendê me, ne ne mamostayê qutabxanê û ne siyasetmedarê me, ne şiyan hizreka netewî ya nîştîmanî bikene serê xelkekê me de ku ew xelkê henê bişên bi şêweyekî rast û dirist hej vî welatê henê bikin. Belku hizreka hizbî ya kiriye serê gencê me de we gencê me nebûye gencekê netewparêz, gencê me nebûye mirovê me nebûye ew mirov ku bi diristayê hej axa xwe biketin. Bi rastî jî ev ew egerên yê ku sebebê evê kuşkirina henê çêbît û ez destxweşiyê we dikim û dem baş silav û rêz. Gelek spas babê Arkesî Arkeşî ji şêla dizê tu berdewam beşdar pêviya ku carên bê jî guhdariya dengê te bikin. Kak Mihemed kerem ke ji Duhokê. Serçava kak Mihemed kerem ke. Ser çi bû? Babet koçkirin û rehendên wê, egerên koçkirinê, kartêkirina wê, çareserî çi ye? Boçî xelk koç dikin? Bi lêborîn ve peywendiya kak Mihemedî di gel me de nema. Belê bîneran her wek min destpêkê amaje pê da ku hindek amar li ber dest me ne lê bi xweşhalî ve ku rêjeka gelek gelek zor peywendî hebûyne min jî viyas pitir delîvê bidime hevala boçûnê tuan. Belê bîneran wek ku hatî diyarkirin ku zêdebarî hat raportê de me pêşkêş kirî dîsan hindek boçûnên dî hindek amarên diyane ku rêxirawa koça nîv dewletê radigihînîn. Pitir ji 724 hezar kesan ji ava derya naverast an ji derya îca derbas bûyne lê di beramber wê çendê 3329 koçber di van rêkan de giyanê xwe ji dest dayne ji welatên cuda cuda. Dîsan li dîv datayên Komîsyona Bilinda Penaberan sala 2015 ku di êk salê de pitir ji 4000 koçberan xendiqîne. Wate datayên jêk cuda hene ku beriya name got 3300 niha behsê 4000 tê dikirin. Dîsan piştî giyan ji destdana Aylanê Kurd ku bawerim êk ji degmentirîn an diltezîtirîn wê nebûye cîhan hejandî ku ji piştî heta niha nêzîkî 77 zarok di deryayan de xendiqîne. Dîsan berpirsê Yeketiya Penaberên Iraqê li Herêma Kurdistanê radigihînit, Pitir ji 27,000 kesan ji herêmê çûne. Ez dixwazim vê amajê pê bidim ku rontir bikim. 27,000 ne bi tenê welatiyên Kurdistanê ne, belku weko diyar ku penaber ji Rojavayê Kurdistanê hatine, ji bajarên din yên Iraqê hatine. Demê ku ew ji herêmê çûn, çi kî ji axa herêmê derketîne ser Herêma Kurdistanê hatine hesêbkirin. Ji berê din jî pitirî 27,000 kesan. Ji wan jî 75 kes xendiqîne û termê 12 ji wan gihiştîne Herêma Kurdistanê. Ev e demekê de ku piştî hingê dest hefteyekê ji sala 2016 10 term gihiştîne qeza Şêxan parêzgeha Duhokê, dîsan 5 term ji êk xêzan li qeza Zaxo. Dîsan li gorî amarên ku Komela Penaberên Kurdistanê nêzîkî 11,000 welatiyên Kurdistanê ku ava berê na 27,000 ji Kurdistanê çûne. Hindek ji wan ne xelkê Kurdistanê bû aware bûn. Lê 11,000 xelkê duristê Herêma Kurdistanê ne li gorî nasname û li gorî dam û dezgehên fermî. Dîsan çunkî koçkirin bo diyardek Ewropa em şên pê ve bêjin şepirze bûye. Her wek hevala gelek amaje pê da ku meremên siyasî pişt hebûne, meremên aborî hebûne. Lê beramber wê çendê jî ku hindek welatan Yeketiya Ewropa viya rêkekê beramber vê çendê bigire çunkî barê wan ji dê giran bin ji ber meselên emnî ku hindek ji rêkxirawên têrorê dixwazin bi rêka penaberiyê meremên xwe yên têrorê li Ewropa bi cih bînin da ku barê wan giran nebit, rewşa aborî ser wan girantir nebit, rewşa emnî xirabtir nebit, hindek rê girtîne ber ku ji wan jî Yeketiya Ewropa bi kujmê zêdetirî milyarek dolaran daye hikûmeta Enqere ji bo yekê ku rêkên xwe sinorên xwe biparêzit da ku bişêt hem çi nebit rêja koçkirinê kêm bike. Dîsan Belçîka yek ji wan welata biburin Belçîka yek ji wan welata ji heta hêva Tişrîna yek ya sala 2015 pitirî 6906 kesan ku daxwaz daxwaza mafê penaberiyê kiribû ku xelkê Iraqê bûn. Yani em şê bêjin nêzîkî 7000 kesan. 11 sedê ji wan Iraqiyan daxwaz kirîne vegerine Herêma Kurdistanê ve. Wate piştî ku xelkek çûy wesa tête diyarkirin, wesa tête tefsîrkirin ku pê merema pê çûn rewş pê awayî nîne, gelek peşêman bûyne, gelek dixwazin vegerin ji lewran jî di navê lîsta vegeriyanê de navên xwe tomar dikin. Dîsan amarek dî li ber destê me ku bi aliyê aborî hatiye diyarkirin nêzîkî milyarek dolaran bi dest wan kesan keftîne ev ên ku xelkê dibin em şê bêjin qeçexçî. Wate ev jî bûye corek ji corên bazirganiyê ji bo hindek kes û hindek rêkxirawên ku ku qeçexiyê dikin sinora dibezînin. Lewran jî nêzîkî milyarek dolaran sala çûyî bi destê wan ketiye. Bînerên hêja komeka boçûna li ber destê min e. Min dixwast ez danûstandinê ser van boçûna bikim yên ku nêzîkê pêşkêş bikim yên hevdij bûye pêşkêş bikim lê diyar e heval bêjin demê min bi dawî hat min delîva deqîqekê jî nema an min viyas pitir xizmeta bikim. Hêjayên bernameyê vedeng kenalê Badînan Sat. Her merema min a serekî û tevaya hevalan ew bûye em şên xizmetek biçîk bo bînerên mezin ên Badînan Sat bikin, xizmetê bo berjewenda giştiya Kurd û Kurdistanê bikin. Lê demê min bi dawî hat, spas bo her kesê beşdarî kirî, spas herdem jî dibêjim her kesê ku viyaye bernameyê vedeng serkevit, spas yê bo berjewenda giştiya vî welatî kar bikir. Ta moyno hefteyeka tê û babetekê dî Kurdi.